Kurdistan bi siruştê xwe devereka çiyayî ye û li werzê zivistanê befreka zûr dibarît. Lê ta niha li Herêma Kurdistanê geştyariya befrê nebûye jîwar û astengên cûrawcûr hemberçûna geştyaran bo deverên befrîn hene. Demekî ji da ku hewla wê çendê tête dan ku Duhok bibîte paytextê geştyariyê Herêma Kurdistanê, lê geştyariya zivistanê û rewşa cihên geştûguzarî li vê parêzgehê nîşanên pirsyarê lîv xwe têlêt. Siyaretîka teqrîben gehiye siyaretîka li vî rexê garê li rexê dî garê heta me tîn jî me gelek deverê teyîn guncayî ne bo vê vê navê geştyarî bes vê dibêne tehiyekirin vê dibêne dirustkirin xizmetguzarî bigehinê wek rêk wek kahreba meselen wek av wek çêkirina cihêt xas bo bo çalakiyetê xwe hilîsandinê ser befrê. Ev e gelek giring in û pireya min ev e hêşta nehatîne kirin. Yanî sade ne. Cihê me yê tên bes sade ne. Hindek ciha jî rêk nîne yanî tu neşê bi duristî bigehiyê. Bi tekîd me plana hey. Bes ew ê planê manî îmkaniyatê madî divên û piştevaniya hikûmetê jî divê de em bişên hindek ewliya bikin. Çi em rastewxwe bikin, çi em pirêka kompaniyê tê geştyarî yê tê kertê taybet bikin. Nebûna xizmetguzarî û pêtiviyên geştyara û cihên vehewandinê û kehreb û cadeyan ji diyartirîn kêşeyan e li hember hatina geştyarên biyanî bo deverên befrîn. Û zor caran ew geştyarên qesta nav befrê jî dikin, trombêlên wan asê dibin û kêşe bo wan dirust dibin. Li Herêma Kurdistanê siruştê bi xwe cihekê befranbar e û cihên heyîn bêyî destê werdan tişên kar bînin bo mifawergirtinê bi kertê geştûguzarê. Bes nebûna van xizmetguzariya bûye hokar ku geştyar zîbzî geştyarê biyanî mebesta me yan jî jêrî û naverasta Iraqê zîbzî seredana parêzgeha Duhokê nekin. Çunke xizmetguzarî li wir anînin mîna Rê û rêbar di astê pêdivî danînin, cihê di vehewandinê di astê pêdivî danînin, xizmetguzariyên dî yên ku geştyar pêwîst bît mîna destşo û heta dumahîkê li van cihan nînin. Ev ca fer û pêdivî ye ser astê saziyê di girêdayî kertê geşt û guzarê û Wezareta Şarewanî û Geşt û Guzar, rewşenbîrî, keltûrî, dîrokî ev e hemî pitir jûrekê pêk bînin yan jî parêzgeha Duhokê pitir xemî ji vê babetî bi xwe. Li zorbeya welatên pêşkeftî geştûguzar jêderekê serekiyê de hatiye û kertê geştyarî bi curekî tête rêkxistin û asankarî ji bo geştyaran tête kirin. Lê ta niha hikûmeta Herêma Kurdistanê giringî bi vî kertî nedaye û mîna kertên pîşesazî û çandinê hatiye piştguhavêtin. Amed Birîfkanê, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.